Rêxistina Stêrka Parastin û Şopandina Mafê Zarokan îro ji bi daxuyaniyekê hemleya çandin û belavkirina daran li gundê Elî Fero yê bajarê Qamişlo ragihand. Di daxuyaniyê de hate gotin, ew wekî Rêxistina Stêrk hemû hewldanên xwe dikin ku çanda hezkirina xwezayê li gel zarokan ava bikin ji lewre ew ê di hemleyê de 300 darên cuda ji dîroka 25 Adarê heta 28 Adarê biçînin. Li gorî bernameyê dê di dîroka 25 Adarê de 62 dar li gundê Elî Fero werin çandin, 26 Adarê jî 50 dar li goristana sivîlan were çandin, her wiha dê rêxistin 100 dar li komînên zarokan biçînin. Her wiha dê di dîroka 28 Adarê de 88 dar li zarokên koçber werin belavkirin. Rêxistina Stêrk a Parastin û şopandina mafê zarokan di daxuyaniya xwe de bang li her kesî kir ku li xwezaya xwe xwedî derkevin û parastina jîngeha xwe bikin.